Amerîka sizane nû li ser kesên Îranî yên ku balafirên bê balafirvan bo Rûsya vediguhêzin û yên ku Rûsya di şerê Ukrayna û ji navbirina jêrxaneyan de bi kar tîne sepand. Li gorî ajansa Reuters, Wezareta Gencîne ya Amerîkî di daxuyaniyeke xwe de şeş sizayên nû li ser birêvebir û endamên Encûmena Birêvebir ya Kompaniya El Quds ji bo çêkirina balafiran ragihand. Kompaniya El Quds ya ku ji sala 2013 an ve rastî sizayên Amerîkî tê, ev siza li ser hatine sepandin ji ber ku ew kompaniyeke çêkirina alavên berevaniyê yên Îranî û berpirs e di ber çêkirin û dîzaynkirina balafirên bê balafirvan li gorî daxuyaniya Wezareta Gencîne ya Amerîkî. Wezîra Gencîne ya Amerîkî Janet Yellen dibêje, Em bi hemû hewlên xwe kar dikin da ku veguhastina çekên ku bo botên tên şandin û di şerê xwe yî hovane li ser Ukrayna de bi kar tîne raweste. Di vê derbarê de Îranê ragihandibû ku wê ji beriya şerê Rûsya li ser Ukrayna balafirên bê balafirvan di meha Sibata sala borî de bo Rûsya veguhestibûn. Lê di heman demê de Rûsya bikaranîna balafirên bê balafirvan yên Îranî di şerê Ukrayna de red dike, tevî hebûna belgeyên ku vê yekê tekez dikin. Û derbarê kes û dezgehên ku siza li ser hatine sepandin, gencîna Amerîkî ragihand ku siza li ser Seyîd Hicallah Qureyş berpirsê Encûmena Birêvebir ya Kompaniya El Quds û berpirsekî pilebilind di Wezareta Berevaniya Îranî de hatine sepandin. Her wiha siza li ser Qasim Damafandiyan, endamê Encûmena Birêvebir ya Kompaniya El Quds û hejmara kesên din ku endamên berê yê Encûmena Birêvebir ya Kompaniya El Quds in, ew jî her yek ji Hamid Rîda Şerîfî Tehranî, Rîda Xeqî, Rîda Niyazî Engîlî, Walî Erlanîzada û birêvebirê Dezgeha Çêkirina Alavên Leşkerî yên Esmanî hatine sepandin. Sizayên navdewletî ji alîkî ve û xwepêşandanên ku li Rojhilatê Kurdistanê û bajarên Îranî berdewam in, rejîma Îranî kirine qonaxekî lawaz e û roj bi roj astengî li pêş rejîma Îranî zêdetir dibin.